xortik bê, çi qîzik bê, yanî çi dayikek bê, çi bavek bê, yanî em dihêvînin û her kes karîbê di vî welatê xwe de yanî çawa kêfa me ji vî welatê mir hatiye û me dev vî welatê xwe neberdaye, karîbin û şînkayîkê di vî welatî çê bikin. Ev ji 2018 ve dest karê dara kiriye. Yanî wek hîwayetkê bû ji min re, yanî ji kêfekê, yanî biriyêna ez şixulîm. Yanî yanî wek her kesî ez li ba xelkê wan hat şixulîm û bes çawa yanî ev hîwayet yanî wilo dilê min dimabû û tişkî şînkayî bû kêfa min jê re dihat. Tişkî bi destê xwe biçînê bînê û fêkîk lê ketibê ya gulkê biçînê û tişkî xweş xweşik lê kevê jî yanî kêfa yekî jî vî tiştî re tê. Û a wek din jî min ji wir gotiye û min dest pê kir yanî ji hîwayetkê û min ji xwe re xist meşrûyek û ez ji xwe re têr bişixulim yanî hûn zanin pê û şixul ana çawa bûye zehmetiya şixul rast e piçkî heye bes çilo ma vê jî yanî tişkî xweş e jî û xweşik e û ev şixulê hanê û bi hêvî ne ji her xortekî û ji her qîzekê jî yanî ku nebîne mesela nebê sinetek distê min tinê tiştik yanî fikra ku lo hinek têkevin mecalê risim de mecalê riya da mesela mecalê nû tu hinek jî hene yanî mesela dikarin tu bêjî yanî ji elbe ji elba mesela ji darkê bûza menzer çê dikirin me dîtin û difirotin tiştê lo hinek jî hene mesela dar dar yanî dareke eşk e yanî menzerek jî çê dikir. Yani dibû wek hîwayetkê dibû wek meselen dexlek biçûk jê re yani alîkar bû pê re meselen heger talibê medresê ba karîbû nû mesrefa xwe yani vî wextê ana de karîbû ji vî tiştî ji xwe re derxe yani ew na karîbû alîkariya xwe bike bê malbata xwe. Yani bêvîne çi xortik û qîzik bêjê bi tişkî wilo yani mêjiyê xwe bi tişkî wilo bişixulînê hem hem fêdakê li xwe jî dike. Û zarokê vî welatî jî dike û welatê xwe pêş dixe vî tiştî. Ana evna dara xêzeran e. Ev dar motinê eslî sîn e. Ev dara hanê emrê wek ana hûn dibînin emrê vê darê du sal e. Hîn sê sal ji vê darê re divê yanî yê di vî hecmê xwe dibînê ti nemû zêde jêr çênabe yanî bere mitrok din zêde bibe. Piştî pênc salê na meselen wextê da ev dar di erdê de bê pênc salê xwe di erdê diqedandin her rojê ev dar ev dara hanê yanî her rojê mitrok lê zêde dibe heta ev dara hanê tûlayê na digihê 39 mitra. Yanî exlebê xebata ana hûn dibînin hemî darê xêzeran in. Darê hejîran e. Wek hûn dibînin wa ew jî mesela lê ketine, hejîr lê ketine. Bêjê wek teqrîben dikarê bêjê darê fêkî wana zêdî 20 30 new'ê darê fêkî li ba min e û dikarê bêjê wek meselen darê şemsî wana jî çolê çar pênc new'ê ê şemsî jî li ba min e. Yanî wextê ez têm vê de ez dibînim min min çekê xwe lewitandin meselen nigê min destê min giş bûn herî yanî carna jî digê hedê min meselen di avdanê wana de Yanî heta bi kavokê min jî dibe giş herî û av yanî ez dibîm wê çaxê nû kêfxweş dibim nû rast e nû tiştek meselen meselen çawa ji te re bêjim yanî min tiştek meselen av da min hiştin û ev tiştê hanê şîn bibe yanî wilo ez pê kêfxweş dibim yanî Rastî yanî mesela yê ku biçînî mesela cibarî bê herî yanî çandin bê herî nabe yanî. Yanî û avdan jî nû yanî a dawî jî wê jî bê yanî bê herî yanî tu bê meştelkê mesela tu tê dibişixulê û tu nelewtê yanî tişkî nabe yanî. Ku tu nelewtê yanî mana tu te ti kar nekiriye. Yanî ana çekê min dibînê yanî giş herînê yanî mîn dara av nedan yanî zê kêlik dim dara av bidim yanî zê hîn bilewitim û zê hîn bim herî. Weke bav û kalê me jî dibêjin yanî heta kefa dest yanî reş nebe tama dev jî xweş nabe yanî ê ew jî yanî her karek heta tê dine te'bê meselen yanî te tê întacê xwe nabînê nabînê te tê pêşkirin xistiye yanî ema wextê nû te tişkî rahetî te bînê yanî bi rahetî ê herê jî yanî yanî wextê te tişkî kar bikê jî te tê bite'bê cibarî. Bi staliyayê na jî ên û tên tacê xwe tê dibînin.